ام جی وەکی ئەمریکای دفکرن نەتەنێ دملێن لەشکاری و ئەولەهیدا پێویستە ئەم ژە هەر هێلێڤە پێشتا برێڤەبەریا خۆ سەر بگرن. ڕایەدارێکی بریتانیە بلند لە ناوعەردا ڕۆژاوای کوردستانی هەلوەستا حکوومەتا خوێ وەها ئانی زمێن. It is very good news that شاندیە بریتانیاییە تایبەت ji بۆ سووریایە جۆناتان هارگریڤز دوهسێ شەمێ بسەردانەکە فەرمیڤە قەستا ڕۆژاوایی کوردستانê kir. شاندیە بریتانی بە هەفسەرۆکê گەرینەندەتیا têkiliyên derveya birêveberiya xwe ser bedrançiya Kurd reciviya. Meniyete ji her hêlê ve piştgiriya herêmê bikin. Li gor raporeke ragihandina fermiya birêveberiya xwe ser Jonathan Hargreaves eşkere kiriye ku Brîtanya dixwaze ji her hêlê ve palpiştiya Bakur û Rojhilatê Sûriyayê bike. Her wiha gotiye Brîtanya jî mînanî gelek hikûmetên rojavayî û di serî de Amerîka difikire ku di hemî biwaran de vê herêmê bi destek bike. Hargreaves ema ji bo wê yekê da ku li gor tecrûbe û serboriya salên borî bi desteka leşkerî û ewlehî, Daeş û rêxistinên din ên terorîst têk naçin. Loma gerek e seqemgiriya siyasî û aborî li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê bêrûnandin. Tirkiya têkoşîna hevpeymanê beravêtî dike. Li gor rapora ragihandina birêveberiyê her du aliyan piştrast kiriye ku Tirkiya bi van binpêkirinên xwe têkoşîna hevpeymana navdewletî û hêzên Sûriyaya Demokratîk a li dij terorê beravêtî dike. Her wiha da nezanîn ku hewldanên Tirkiyayê ji bo danîna têkiliyan li gel rejîma Sûriyayî dibin egera astenkirina bizavên navdewletî yên ji bo çareseriya siyasî. Dawiya hevdîtinê şandiyê Brîtanî welatiyeke Brîtanî tevî keçawê ku li kampa holê diman ji birêveberiya xwe ser wergirtin. Li gor te daxuyanî û serdanên bi vî rengî nîşana qonaqeke nû ne yan jî ev hevkariya heyî dê tenê di çarçoveyeke leşkerî de bidome. Nêrîna xwe bimere parve bike.